Bi navê Xwedayê Kurdistanê. Tedî mijara me nakokiya sexte ya di navbera Îslam û Kurdayetiyê de. Û em jî yanî wek sloganekê her tim bi navê Xwedayê Kurdistanê dest pê dikin. Bi rastî ev jî bersivek e yanî Li dijî wê nakokiyê di vê em bêjin sloganê de yan jî êdî em navekî din jî dikarin lê danin. Du têgehên bingehîn hene, yek Xweda yek jî Kurdistan. Me ev her du têgeh anîne ba hev. Anha li ba piraniya em bêjin cîhana îslamî Yanî ev her du têgeh neyarê hev in. Yanî Xwedê û Kurdistan, yanî eger em bêjin Îslam û Kurdayetî wek ku neyarê hev bin, li dijî hev bin, dijminê hev bin. Her tim wisa hatiye pêşkêşkirin. Me jî bi taybetî ev hilbijartiye û em her tim dubare dikin li her derê. Yanî em van her duyan li hev tînin. Ha Xweda Em bêjin niha bingeha fikrî û felsefiya Îslamê li ser tewhîdê, xwedaperestiyê hatiye danîn. Yanî Îslam di bingehê de, di cewhera xwe de em dikarin bêjin xwedaperestî ye. Û îro doza me ya em siyasî li Kurdistanê, doza neteweyî, em dikarin jê re bêjin kurdayetî. Yanî me di vê sloganê de bi rastî yanî çawa ku me Xwedê û Kurdistan yanî Îslam û kurdayetiyê me li hev aniye. Ev her du têgeh gelek girîng in, em her tim dubare dikin. Belkî ev gotina dawiyê bû, lê min xwest ez gotina dawiyê di serî de bêjim. Çunkî me hê behsa bi berfirehî behsa nakokiyê nekiriye. Niha Îslam em çima mecbûr in ser Îslamê biaxivin? Yanî em bawermendê vî dînî bin yan jî nebin? Em ji vî dînî hez kin yan nekin? Ev ne girîng e. Ji ber ku di realîteya Kurdistanê de Îslam dînê serekî ye. Yani li Kurdistanê Îslam dînê serekî ye û her wisa li Rojhilata Navîn jî Îslam dînê serekî ye. Ji ber û gelek karîger e li ser jiyana civakî û siyasî. Yanî hem dînê serekî yê miletê Kurd e Îslam, yanî piraniya Kurdan hem misilman in û her wisa dînê serekî yê miletên serdestên Kurdistanê ye jî. Û Îslam bihêztirîn sîleha îdeolojîk e di destê hêzên serwerên Kurdistanê de ku li dijî doza Rizgarîxwaza neteweyî ya miletê Kurd tê bikaranîn. Bihêztirîn sîlaha îdeolojîk e. Ji ber vê yekê jî em bawerî bi vî dînê bînin ya neynin êdî ne giring e. Çunkî ev bihêztirîn sîlah e di destê wan de her tim li dijî me hatiye bikaranîn, îro jî tê bikaranîn û dê ji niha û pê de jî her tim bê bikaranîn. Ji aliyê serdestên Kurdistanê ve. Ji ber vê yekê divê hinek mesele werine zelalkirin. Îro gava ku em bin nakokiya sexteya di navbera Îslam û Kurdayetiyê de bi taybetî em behsa misilmanan dikin. Yanî Kurdên sekuler yan jî em bêjin serdestên me yên sekuler Dibe ku wiha bêjin ji xwe me dîn û siyaset me ji hev cuda kirine, îcab nake em ser biaxivin lê me çawa got ji ber ku di rastiya objektîva em civakî de li Rojhilata Navîn Îslam xwedî rol û fonksiyoneka gelek bihêz e, em mecbûr in li ser biaxivin û pêwendiya wê û siyasetê jî ji roja peydabûna wî heta îro her tim hebûye û ji niha û pê de jî dê hebe. Loma divê ev mesele, ev nakokî were çareserkirin. Miletê Kurd jî ji ber ku bi piranî Xwe li Îslamê girtiye. Kodên zihnî yên miletê Kurd jî bi piranî kodên dînî ne. Kodên îslamî ne. Ji bo ku yanê dîn îslam li vê derê di heman demê de faktoreka faktoreke ku di guherînên civakî siyasî de rolek mezin, roleka mezin digerîne. Yanê tu dikarî bi rêya dînî, bi rêya îslamê vî miletî bi bin jî bixî, dikarî bi ser jî bixî. Hê jî îslamê ev rola xwe ji dest nedaye. Em bêjin serdema modern de bi taybetî pêşengên em bêjin Sosyolojiyê ê ku karîger in di vê serdemê de wisa bawer dikirin ku dê dîn yanî karîgeriya dînî ya li ser jiyana civakî dê ji holê rabe. Wisa îdia dikirin bo nimûne Karl Marx yan jî Weber hinek cudahî di navbera wan de hebe jî Weber Weber jî dibê dê tesîra wî ya li ser jiyana civakî rabe lê dibêje dê mehkûmê Jiyana taybet be, Marx dibê ji xwe dê bi temamî rabe yanê dîn, çunkî şert û mercên ku dîn tê de peyda bûye, bi hatina em bêjin komûnîzmê ew şert û merc dê ji holê rabin, bi taybetî di warê aborî de ku ew şert û merc rabin ji xwe êdî pêwîstiya mirovahiyê dê bi dîn tune be, dê dîn rabe here. Helbet li vê derê em dibînin ku Nêrîna Marx nêrînek zanistî nîne. Marx li gor nêrîna li gor baweriya xwe axiviye. Ya Weber hinek zanistîtir e lê gava ku ew behsa dînî dikin bi taybetî behsa mesîhîtiyê dikin. Nexasim Marx gava ku dibê dîn behsa mesîhîtiyê dike Weber hinek zêdetir behsa dînên din jî dike. Ê dîsa mesîhîtî di navendê de ye û gotina wan bi rastî yanê kêm zêde ji xwe li Ewropayê pêk hatiye ji ber ku ew bi nêrîneka navend Ewropî wan hewl daye ku sosyolojiyeke tevahîgir saz bikin lê bi nêrîneka navend Ewropî bi taybetî tu mesîhîtiyê bixî navenda em bêjin nêrîna xwe û wisa hukmê xwe yê li ser mesîhîtiyê li hemû dînên din jî Li ser hemû dînên din jî tetbîq bike em dibînin ku yanê ev şaş e. Çunkî mesîhîtî û îslam ji hev cuda ne. Bi rastî jî wekî ku Marx û Weber gotî em bêjin bi modernîzasyonê û her wekî din dîn yan ji jiyana civakî em bêjin Bi temamî vekişiyaye di jiyana taybet de jî di jiyana gelek kesan de ji xwe nema di jiyana hinekan de jî wekî ku Weber gotî bûye em bêjin bi roleka em bêjin piçûk di jiyana wan de maye. Lê li Rojhilata Navîn em dibêjin em dibînin ku bi vî awayî nîne hê jî hêzên serdestên Kurdistanê Îslamê Yanî bi kar tînin û di vê bikaranînê de bi ser jî dikevin û îslam jî mesela îro di rojeva dinyayê de bi hemû zindîtiya xwe heye. Em bêjin herî dawî yanê ji nava vê civaka îslamî rêxistineka wekî DAIŞ'ê rabû. Yanî û kete rojeva hemû dinyayê dîsa û îro dîsa di rojevê de ye û li cîhana îslamî bi xwe jî bi rastî bo nimûne mesela li temamê welatên ereban di destûrê wan de di qanûna esasî ya hemû welatên ereban de dînê fermî îslam e. Yanî yekser hatiye nivîsandin, Libnan ne tê de, Libnan ji ber ku dînên cuda ji li wê derê heye, di qanûna di destûra wan de tune ye. Vêca li welatê Ereban wisa, li Îranê ji xwe hûn dizanin şerîet e. Em ji wê herin mesela li Efxanistanê şerîet e, Pakistan wisa û heta em bêjin Endonezyayê dîsa di destûra Endonezyayê de yekser Îslam nehatiye binavkirin lê monoteîzm. Yanî monoteîzm hatiye binavkirin di destûra Endonezyayê de. Li Tirkiyeyê her çend li Tirkiye heta 28 jî 1928 jî dînê fermî Îslam bû. Yanî Atatürk bi rastî bi bikaranîna Îslamê bi ser ket û bi taybetî Kurd bi wî awayî hatine xapandin. Yanî Kurdan em bêjin Atatürk wek rizgarkerê Îslamê bi nav dikir. Em di gelek em bêjin çavkaniyên dîroka nêzîk de dibînin ku wisa jê bawer dikirin yanî. Yanî bi bikaranîna Îslamê Kemalîzm jî bi ser ket, yekî wekî em bêjin Atatürk jî bi bikaranîna Îslamê bi ser ket û îro dîsa digel ku di 28an de ji destûrê derxistin jî li Tirkiyeyê dîsa desthilatek Îslamgir heye. Yanî hêza serwer dîsa Îslamgir e. Yanî em dibînin ku berê li destpêka modernîteyê dîn hinek Hate pêşguhkirin lê paşê dîsa li hemû welatên cîhana îslamî îslamê bi rengekî dîsa xwe bi ser xist. Tiştek ecêb e yanê ez vê derê ji bo girîngiya meseleyê dibêjim ji bo ku em çima mecbûr in ser biaxivin. Kurdên misilman jî kurdên sekuler jî çima mecbûr in ser vê mijarê biaxivin. Îslam çawa em bêjin xwe nû dike, xwe derdixe yanê dîsa. Braudel dibê di pirtûka xwe ya bi navê Gramera Şaristaniyetan de dibê eger misilmanekî serdema modern yani misilmanekî ku êdî îslam ji bo nimûne li Tirkiyeyê di destûrê de îslam tune yani qaşo welatekî dewletek laîk e dibe misilmanekî serdema modern û mesîhiyekî serdema premodern. Em misilmanên modern û mesîhiyên premodern eger bidine ber hev, em dibînin ku tesîra dînê misilmanan ya di vê serdemê de jî ji tesîra mesîhîtiyê ya pêşiya modernîteyê dîsa zêdetir e. Yanî îslam beriya modernîteyê jî em bêjin li ser jiyana civakî zaf zêde karîger e ji mesîhîtiyê zêdetir, piştê modernîteyê jî Tesîra Îslamê ji ya beriya modernîte ya mesîhtî dîsa zêdetir e. Li vê derê jî min çawa got yanî hinek mesele cudahiya mesîhtî û Îslamê ye çunkî bi rastî di mesîhtiyê de wekî Îslamê qanûn tune ne. Yanî dînekî di warê siyasî de nutr e. Eva hê ji Mesîh de wisa dest pê kiriye. Yanî ji Îsa pêxember de wisa dest pê kiriye. Paşê serdestiya dêrê bi rastî di em bêjin eqîdeya mesîhîtiyê de xwe tune ye. Dêr paşê dibe hêzek siyasî jî ew averêbûneke di mesîhîtiyê de. Yanî paşê em bêjin Ewropiyan dîsa dêr danî aliyekî ku karê te tiştek din e karê me tiştek din e. Yanî gava ku Ewropî dibên dîn û dewlet ji hev cuda ye, li Ewropayê dîn dêr e. Yanî dêr û dewlet ji hev cuda ne. Lê li Rojhilata Navîn ji ber ku di Îslamê de dêr tune, papa tune, yanî di Îslamê de îro yanî merciek dînî tune. Yanî her kesek radibe li ser dînî diaxive, heta li ser vê ewkek tê kirin henekek heye. Dibêjin ew navenda vekolînên stratejîk li Emrîkayê xwestine ku Martîn Lutherek di nava misilmanan de derxin, Îslamê jî hinek modernîze bikin. Ji bo ku bikaribin bi wan re bixebtin ê baş e dest bi vekolînê dikin lê dinihêrin yanê kesayetiyên wisa hene ku em wek Martin Luther dikarin bi kar bînin yanê li Rojhilata Navîn li cîhana Îslamî peyda bikin. Dibînin paşê lê dinihêrin yaw dibê temam me Martin Lutherekî misilman dît lê dibê papa tune yanê dêr tune em ê li dijî kê bi kar bînin. Yanî ciyekî wisa tune, otorîteyek wekî papa tune, her kesek rabe li ser vî dînî diaxive. Em bêjin. Ji ber wê jî divê em baş bizanibin ku ev helbet ev îdiayeke ev mijarek dinê ye. Îslam dê ji niha pê de jî hebe. Di jiyana siyasî de jî dê her û her hebe, ne wekî mesîhîtiyê ye. Em di belkî di Gotûbêjek din de dikarin ser vê mijarê biaxivin bi berfirehî ji bo ku Kurdên me yên Îslamî û Kurdên me yên sekuler bikaribin bi hev re bimeşin. Ji ber ku îro sekulerên me îro û Îslamgirên me yên îro di siberoja Kurdistanê de yan jî di siberoja Rojhilata Navîn de sekuler Îslam dibên dê rabe, dibê ew ê hêdî hêdî niha Îslam di serdema xwe ya navîn de ew ê sibê Îslam ji xwe rabe here. Îslamgir jî wiha difikirin, ya û dibêjin ji xwe ev sekulerîzm tiştek nû ye li Rojhilata Navîn, bingeha wan tune, îro sibe ew ê rabe here. Yanî her du jî di siberoja Rojhilata Navîn de hev tune dihesibînin. Yanî hev qebûl nakin. Çunkî her du jî hev demkî dibînin. Dibê ew dibê îslam ji xwe rabe here, ew jî dibê sekulerîzm rabe here. Ji ber ku hev demkî dibînin, siberoja xwe li gor Pêkvejiyana cudahiyan. dîzayn nakin. Yanî pêkvejiyana hemû cudahiyên dînî û mezhebî û îdeolojîk bi rengekî azad û yeksan em dibînin ku ne di nava sekuleran de heye ev yek, ev hişmendî, ne di nava îslamgiran de heye. Her du jî di pey em bêjin ji holê rakirina hev dane. Di warê siyasî de ez behsa ez behsa azadiya siyasî ya Sekulerîzmê û azadiya siyasî ya îslamê dikim. Yanî behsa em bêjin îslam dibê divê tu dikarî di mala xwe de bijî wek di jiyana xwe taybet de ji xwe û her kesek dikare wê bike. Lê gelo azadiya siyasî ya îslamê siberojê hebe em ji sekuleran dipirsin. Gelo azadiya siyasî ya sekulerîzmê siberojê hebe em ji îslamgiran dipirsin. Yanî hûn hev qebûl dikin ya na? Ev jî mesele li Kurdistanê diçe sîstema pirhiqûqiyê û her wekî din. Ew mijarek din e. Min çima li destpêkê wiha dest pê kir yanî ji bo ku girîngiya vê meselê were fêmkirin. Yanî eger em vê nakokiya di navbera Îslam û Kurdayetiyê de çareser nekin bi rastî yanî serkeftina vî miletî zaf zehmet e. Ha ne ku ne mimkun e, mimkun e bi rengekî sekuler jî serkeftin mimkun e li Rojhilata Navîn lê demkî ye. Me dît yanî. Yanî me dît Kemalîzm yan jî Îran yan jî dewletên Erebî yan jî Efxanistan yan jî Pakistan. Yanî berdewamî yanî îro Kemalîzm maye qaşo lê krîza wî ya meşrûiyetê he. Îro mesela desthilat Îslamgir in û Kemalîzm ne mimkun e heta hetayê berdewamiyê bi xwe bide. Miheqeq hilweşe yanî ev ne mimkun e. Ha hilweşîn bi vî awayî ew ê li hev bikin yanî sekuler û Îslamgir Ew ê hev qebûl bikin yanî di di asta siyasî de ew ê hev qebûl bikin yanî. Yanî Îslam ji hemû dînên din yanî ji piraniya dînên din cudatir di asta siyasî de jî hewl dide xwe derxe ji destpêkê de bi vî awayî bûye ji niha pê de jî çunkî di hemû çavkaniyên eslî yên Îslamî de Îslam pêwendîdar e bi tişta civakî, bi tişta siyasî. Ji ber wê jî em girîngiya vê meseleyê bizanibin û divê em vê nakokiyê di nava miletê xwe de çareser bikin da ku ev zihna ku bi Îslamê hatiye dîzaynkirin bikaribe xwe derxe û doza kurdayetiyê bike. Yanî bi rengekî Îslamî jî bila bikaribe doza kurdayetiyê bike. Baş e. Ji salên hefteyan heta niha em bêjin tevgerên me bi piranî belkî hema tev sekuler bûn. Êdî Kurd dikarin bi rengekî sekuler doza kurdayetiyê bikin. Dikarin vê bikin. Lê çima nikarin bi rengekî îslamî doza xwe bikin yanî? Ji ber ku nikarin, ji ber ku Tevgerek bi vî rengî ya girseyî peyda nebûye li Kurdistanê, ew hemî potansiyela me ya îslamî ya dîrokî û civakî dikeve xizmeta hêzên serwerên Kurdistanê. Îro di nava cemaetên tirkan de bi hezaran, bi dehhezaran, bi dehhezaran kurd hene di xizmeta wan de ne wekî mîlîtanan ji wan re dixebitin yanî. Ev ev ciwanên hanê yan jî mesela civak mesela gelek bajarên me heye êdî me ji xwe piştgir kiriye em heman qet bi pey bi destveanîna wan nakevin bi taybetî ew bajarên me di navbera Tirkan û Kurdistanê de piraniyê wan bi navê Îslamê me têne xapandin û îro hêzên me yên sekuler divê vê bizanbin. Yanî alîgirên wan bi rastî Yanî talûkeyek mezin li benda wan e. Çunkî ji ber ku bingeh alîgir xelk piranî misilman e, ê her tim îslamgir li ser wan dixebitin. Em bêjin malbatek alîgirê filan partiyê ye bo nimûne, lê zarokên radibin dixwînin diçin nava tirkan Li wê taze Îslamê nas dikin tên dibin ku partiya me ne Îslamî ye. Heta îro me dabî pey vê partiyê jê diqetin. Ji ber wê jî min got yanê serkeftin bi rengekî sekuler mimkun be jî demkî ye ne daîmî ye. Çunkî yew ev rastiyek Rojhilata Navîn e bi rastî yanê Îslam eger em wek îdeolojiyekî lê binihêrin, yanî wek ez behsa form û tezahurên wî yên civakî dikim. Ne behsa cewhera Îslamê yanî Îslam di cewhera xwe de ji îdeolojiyê wê datir em wek cewherê wek îdeolojiyekî lê birihênin, îdeolojiyek zaf bihêz e. Îdeolojiyek zaf bihêz e. Û her tim hewl dide xwe nû bike yanî û xwe berbelav bike. Nasekine, di cihê xwe de nasekine yanî. Em bêjin. Ji ber wê jî divê Kurd Îslameka yanî bi xwendineka neteweyî bikaribin vî dînî şirove bikin û pratîze bikin helbet bi şertê ku ev pêkvejiyana hemû cudahiyan jî misoger bike li Kurdistanê. Belê, me got nakokî, nakokî çi ne? Mesela nakokiyên di navbera Îslam û Kurdayetiyê de. Me got em li ser misilmanan diaxivin. Yanî çunkî ev nakokiyên hanê ji aliyê misilmanan ve hatine sazkirin. Ji aliyê misilmanên serdest ve hatine sazkirin. Ya yekem wiha tê gotin mesela Îslam li dijî nijadperestiyê ye yan jî Îslam li dijî neteweperweriyê ye. Ji ber wê jî yanî doza neteweyî bi temamî yanî tê qedexekirin yanî hinek îslamgir hene bi vî weyne yekser. Îslam li dijî neteweyetî ye, li dijî nijadperestî ye, li dijî filan ye, kurdayetiyê û doza kurdan jî wisa dinirxînin û bi temamî ji rojava xwe derdixin. Ev hêzên serwer û kurdên ku dane pey van yan jî tên wekî van li Kurdistanê doza îslamê dikin, ew jî bi heman şêwazê dijayetiya Kurdayetiyê dikin. Yeka din dibêje wiha dibêje ya dibê temam Kurd yanê bindestiya wan heye hinek mafên wan hatine binpêkirin û her wekî din. Lê piştî ku şerîet hat ew ji wan deme xilas be yanê. Ku şerîet hat em ê hemî mafên Kurdan bidinê. Hinek serdest wiha dibêjin û Kurdên me yên belê Kurdên me yên ku dane pey wan û hatine li Kurdistanê em bêjin wek beşek ji wan wek cemaetek ji wan jî tev digerin ew jî wisa dibên dibê ana îcab nake ji xwe em ser Kurdayetiyê biaxivin ji xwe ku me şerîet aniye wê dewe xilas be em ê temamê mafên Kurdan bidin. Ev jî ev zêde ji ya yekem cudatir nîne ev çi dike ev Doza neteweyî dide nexuyakirin. Yanî piştguh dike, dide jibîrkirin ê ka piştî ku şerîeta te hat were dayîn, neyê dayîn, heta wê rojê em bimînin, nemînin filan bêvan û ez nakokiya sêyem jî bêjim paşê ez vê meseleyê ez ê hinek veçirînim. Nakokiya sêyem jî hinek îslamgir êdî pê hesiyane ya bê kurdayetî nabe. Ji bo ku em xwe bigihîne vê civakê em mecbûr divê em li ser kurdayetî jî biaxivin. Behsa hinek mafên kurdan dikin. Yanî ne ku mesela cemaetek li Kurdistanê ye yan jî tevgerek yan jî partiyek li Kurdistanê ye li ser navê Îslamê diaxive dibe ez Îslamî be. Lê doza netewî naxe navenda rojeva xwe. Yanî dibe tema hinek mafên Kurdan hatine binpêkirin. Em behsa wan mafan jî dikin ya zimanê Kurdî nizam wiha be ew filan tişt wiha be bêvan tişt wiha be hinek li ser mafên Kurdan diaxivin. Ha bi sê me behsa sê cureyan kir em dikarin van zêde jî bikin. Bertek her tim diguherin ji xwe ev xwe jî di nava xwe de her tim diguherin. Vêca Ev pala xwe dine çi, xwe dispêrine çi? Eger em yanî delîlên vanên eslî yanî delîlên ku ji çavkaniyên esliyên dînî tînin pûç bikin, betal bikin û ji xwe êdî nêrînên wan ên şexsî û cemaetî û her wekî din ji holê radibin çin. Yanî ji bo Kurdên misilman ez vê yekî dibêjim. Niha Bi taybetî ev evê ku dibên dê şerîet were mesele çareser bibe biçe. Yanê ev îdia ji nezaniya wan tê. Ez behsa cemaetên Kurdan dikim. Ji xwe serdest bi vî awayî îdia dikin ji bo ku Kurdan ji doza wan dûr bixin. Ya bo nimîne li Îranê şerîet hatiye. Tu tiştek nehatiye dayîn. Hinek Kurdên me yên cihal ew ê bêjin ya ew şîî ne. Di mesela siyasî de şîîtî, sunîtî, selefîtî, xaricîtî eva ne girîng in. Çunkî siyaset ji xwe di Îslamê de qadeka îctihadî ye. Yanî siyaset ji aliyê aktorê siyasî bi xwe ve tê teorîzekirin di Îslamê de. Ha hinek prensîpên eslî gerdûnî hene. Em bêjin heq e û edalet e û filan bêvan. Lê ev di realîta civakî de bi temamî ji aliyê wî kesî ve kesê ku li wê derê behsa siyasetê dike êdî kî be yan jî hêza ku li wê derê behsa siyasetê dike ew bi xwe teorîze dike. Yanî çunkî ev qadeka îctihadî ye her kesek li gor nêrîna xwe û bi qasî zanîna xwe û li gor berjewendiyên xwe vê yekê saz dike. Bo nimûne di zemanê sehabiyan de sehabiyên pêxember, hevalên pêxember di navbera sehabiyan de şerek mezin qewimiye. Yanî ne şerek du du sê gelek şer qewimîne û bi hezaran ji hev kuştine. Ê di zemanê wan de şerîet hebû. Û ji aliyê îtiqadî ve jî mesela em bêjin xaricî hinek cuda, mesela ehlê Sifînê, ehlê Cemelê ji aliyê îtiqadî ve ji hev cuda jî nînin. Û şerîet jî heye lê şerê hev dikin. Û bi hezaran ji hev dikujin. Ha, îca şerîeta ku tu bînî gelo dê ji şerîeta sehabiyan çêtir be? Yanî şerîeta tirkên faşîst dê ji şerîeta yanî gava tirkan şerîet anî ev nayê wê wateyê ku em ê li hev bikin. Ev nayê wê wateyê. Çunkî siyaset tiştek cuda ye. Qadekî îctihadî ye, hemû tişt di Quran û Sunnetê de nehatine diyarkirin. Li ba sehabiyan jî dîsa dewe xilas nebû û bi dirêjahiya dîroka Îslamê bi dehan şer çêbûne. Emewiyan, Ebasiyan, Osmaniyan, Sefewiyan, Eyûbiyan, Selçûkiyan ya te misilman bîn û pire modern ji xwe serdema şerîetî bî. Tev şerîetî hatin birêvebirin û hev qebûl nedikirin, şerê hev dikirin. Yanî em bêjin gava ku tu bi paş bixî wela şerîet were em ê dewa xwe çareser kin nexêr. Tu ji niha de behs nekî piştî ku şerîet hat tu kesek ji xwe te nahesibîne jî. Îro ji te re dibe terorîst di dewleta laîk de piştî ku şerîet hat ji te re dibe bexî. Em ê wê ayetê jî bixwînin. Tu dibî bexî, bexî yanê terorîstê dewleta îslamê. Sibê ku te dewa heqê xwe kir îro li Îranê tu dewa heqê xwe kir şerîet heye. Em bêjin tu bexî yani tu yan tê îdamkirin yan jî tu bi salan di hefsê de dimînî sibê dewleta Tirkû jî şerîetê bîne heman tişt e. Yani yek jî tiştek wiha heye di Îslamê de. Yani piştî ku te welatê min ji min stand. Yani piştî ku te welatê min ji min stand te çi şerîet anî te çi kemalîzm anî heman tişt e. Yani li gorî Îslamê. Te hatiye mala min ji min standiye, tu dibê wela em ê di mala te de li mêj bikin. Ê te mala min ji min standiye yanî te çi li mêj kir, te çi zina kir, te çi tişek din kir heman tişt in li gorî Îslamê. Îca me got em ê li ser ev tedî me behsa sê cureyan kir. Ev sê Em bêjin alî hene ku van nakokiyan saz dikin. Bi taybetî pala xwe dine çi, xwe dispêrne çi, bi taybetî xwe dispêrne çi. Yek ji wan. Yek ji wan xwe dis tiştên ku xwe dispêrinê biratî ye. Yanî mu'min biran e. Bawermend biran e. Yanî biratiya umetê yan jî biratiya îmanê. Ev jî ayetek e. Ayeta Sûreya Hucuratê ayeta dehem ji Sûreya Hucuratê dibe înnemel mu'minûne îxwetun. Yanî mu'min her biran e. Baş e. Niha gava ku em behsa bindestiya miletê Kurd dikin, kesê ku yekser bi vê ayetê bersiva we bide, Yekser ku bêje mu'min biran e, ev tê wê wateyê ku ew kes yan dagirker e, yanî yan mejiyekî dagirker e, yan jî mejiyekî dagirkirî ye. Eger Kurd be û li ser Îslamê biaxive ew mejiyekî dagirkirî ye, dagirkirî ye. Eger serdest be mejiyekî dagirker e. Ser navê Îslamê. Çima? Çunkî ev ayeta pêşiya ayeta biratiyê de naxwîne. Yani ayeta dehem baş e dibe înnemel mu'minûne îxwetun. Mu'min her biran e. Lê gelo ayeta pêşiya wê de çi dibe? Yani niha problem bi rastî îro Ew cudahiya di navbera tekstên dînî yan jî dîskursa dînî û realîta civakî problem ew e. Yanî em kîjan dîskursa dînî, kîjan teksta dînî, kîjan delîla dînî di kîjan waqieyê de em ê bi kar bînin. Yanî kîjan ayetê, kîjan hedîsê em ê li ku derê bi kar bînin. Yanî realîta me, waqi'eya me çi ye û ev delîla ku di vê waqi'eyê de tê bikaranîn çi ye? Problem ji xwe ji wê derê peyda dibe. Îro îslamgirên me, îslamgirên kurdan îslama xwe ji kê girtine? Bi taybetî mesela piştî 70 û 80an, piştî 70 û 80an du kesayetî hene ku li ser navê Îslamê li Kurdistanê axivîne û cemaetên wan çêbîne tevgerên wan yek Hüseyin Velîoğlu yek Fidan Güngör. Her duyan jî li Enqerê xwendine. Di nava atmosfera Îslama Tirkî de mezin bûne. Yani atmosfer İslama Tirkiye. Lê belê kê dixwînin, mesela em bêjin pirtûkên kê dixwînin, bi taybetî salên 70 û 80an de yan Hesen el-Benna dihat xwendin, Hesen el-Bennayê pêşengê Îxwanê li Misrê, yan Seyyid Qutub ew jî Misrî ye, yan Xumeynî pêşengê şoreşa Îranê, yan Mewdûdî alimekî Pakistanê ye. Û çend kesayetiyekî din. Lê bi taybetî ev dihatin xwendin. Ê ev her du em bêjin ciwanên Kurd çûne Enqerê li wê derê temam dest xwendinê kirin. Çi dixwînin? Van kitêban dixwînin. Û di atmosfera Tirkan de dixwînin. Û paşê li wê derê zihniyetek tê sazkirin. Hewl didin wê zihniyetê bînin, wî kirasî bînin li miletê Kurd bikin. İslama wan ew e. Yani İslama ku nas kirine ew e. Ev kî ne? Ya Hesen Bena kî ye? Seyyid Qutub kî ye? Her du jî Misrî ne ji miletê serdest in. Miletê xweyî dewlet. Bi erebî dinivîsin. Ereb in. Yani miletekî bindest nîne û li ser bindestiya miletan, bindestiya neteweyekî ji xwe di rojeva wan de ev tune ye yani. Tu kitêbên wan dixwînî, tu rojeva wan dixî rojeva xwe. Mewdûdî kî ye ji Pakistanê bi urdî, bi zimanê urdî dinivîse. Dîsa ji miletê serdest. Mesela Bengalî nîne. Mesela. Bi taybetî cemaeta Mewdûdî, cemaeta İslamî yani ya wan li dijî Bengalan. Digoyan birayê hev in. Yani li dijî tevgera neteweyî ya Bengalan bû. Dijiyetiya wan dikirin. Ê tu hatî alimekî serdest dîsa li derê dixwînî. Xumeynî kî ye dîsa em bêjin bi Farisî. Ev bi eslê xwe çi dibe ne girîng in. Lê bi Farisî û Îran parêz ji miletê serdest Xumeynî tu dîsa ji wî dixwînî İslama te ji wê hatiye dîsa. Ê te gelo te qe hizir kir İslama miletê bindest divê çi be? Yani miletekî bindest divê teoriyeka çawa ya İslamî teorîze bike. Niha gelek kes dibêjin qey İslam dîn yani helwesta dînî helwestek sabit e. Çünkü dîn sabit dibînin. Yani dîn qet naguhere. Yani haya wan jê tune ku iyê dîn dîskursa dînî li gor şert û mercên dîrokî û civakî û siyasî û aborî û çandî her tim guheriye û her tim diguhere. Her tim. Em bêjin. Îro di dîroka İslamê de bi dirêjaya dîrokê bi dehan mezheb û meşreb û terîqet û ekol peyda bîne. Her yek li ser zihniyetek cuda di hemû qadan de, di warê îtiqadî de, di warê fiqhî de, di warê siyasî de em bêjin. Ev ev tê çi wateyê? Yani sîstemeka civakiya cudatir, cîhaneka cudatira çandî, serdemeka cudatir bi xwe re çi tîne? Bi xwe re teoriyeka cudatira dînî tîne, pratîkeka cudatira dînî tîne. Lê ême çawa lê dinihêrin? Ha dîn sabit e, dîn ev e. Yani helwesta dînî jî sabit e. Ya dînê Xwedê naguhere, tiştek wisa tune. Yani Xwedê bi xwe nayê li ser rûyê erdê dînê xwe tetbîq nake. Yani ku Xwedê bi xwe bata tetbîq bikira me bigota temam yani ser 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 çavan. Lê însan diçe çavkaniyê wî dînî dixwîne. Qur'anê, sunnetê, dî baweriya eqîda wî çi be? Ew bi xwe li gor nêrîna xwe, bi xasî zanîna xwe, li gor berjewendiyên xwe, mesleheta xwe, mesleheta miletê xwe, dewleta xwe, yan jî mesleheta tiştekî din teoriyek dînî saz dike û hewl dide pratîze bike. Yani ev nayê zanîn îja ev nav ev problemek wisa ye ku yani ne ku ciwanên me yên ku xwe bi İslamê girtine ne bi tenê problem ew e ku em İslama xwe ji hêzên serwerên niha werdigirin. Bi rastî problemek bingehîn heye ji bo hemû misilmanan. Problemek çawa heye? Ya İslam 1400 sal berê hat em bêjin. Û îro realîteyek cuda heye. Realîteyek cuda heye û ev dîn 1400 sal berê sal berê sed sala heftem da. Di sedsala heftem de di nava civaka erebî de ev dîn peyda bû. Yanî em tekstên dînî û realîta xwe ya civakî gava ku em dine ber hev behsa hemî misilmanan dikin. Em ê têkiliyek çawa saz bikin di navbera wan de? Çunkî serdem guheriye, civak guheriye, sîstema aborî guheriye, sîstema em bêjin siyasî guheriye, çand guheriye, ziman guheriye, hemû tişt guherîne, pirsgirêk guherîne. Ev ev pêwendî çawa were sazkirin? Eva kêşeya bingehîn e yanê. Ev mesela ku em ser daxivin jî ji xwe pêwendîdar e bi vê yekê. Yanî Kurdên me gava ku behsa Îslamê dikin, nikarin pêwendiya rast di navbera tekstên dînî û realîta xwe ya civakî siyasî de saz bikin. Problem li vê derê ev e. Ha gava ku nikarin saz bikin yan Îslama xwe min gava din got ji wan em bêjin alimên serdestan wergirtine. Ev alimên serdestan nebin jî ji Quran û Sinetê jî be Îslam were wergirtin. Tu yê pêwendiyek çawa saz bikî bi îro re? Êya Mihemed pêxember hate nava civakek wisa ku Ereb em bêjin hingê Hîcaz, Mekke, Medîne, Taîf û derdora wê ne di bin dagirkeriya Sasaniyan de bûn, ne di bin dagirkeriya Bîzansiyan de bûn. Serbixwe bûn. Yanî miletekî bindest nebû Ereb. Ew cihê ku pêxember lê hate dinyayê. Welatekî dagirkirî nebû, zimanekî qedexekirî tune bû, yanî zimanê Mihemed pêxember. Em bêjin yan jî civaka erebî, ereban li Mekkeyê, li Dar û Nedweyê bi xwe xwe bi rê ve dibirin, bi zimanê xwe, bi awayekî serbixwe. Mişrik jî bin bi xwe xwe bi rê ve dibirin. Ê problemeke wisa li ba Mihemed pêxember tune yanî miletê wî bindest nîne yanî em bêjin wekî ku em îro behs dikin. Zimanê wî qedexekirî nîne. Îro em bi zimanê xwe em diaxivin ka çend kurd ana dikarin me fêm bikin. Yanî derdekî problemekî wisa li ba pêxember tune. Em em vê Quranê em çawa bîne îro? Yanî di dîn de em bêjin hêmanên eslî hene, hêmanên dîrokî hene. Îro mesela gelek cemaet sibê heta êvarê bi zarokan mesela siyeran jiyana pêxember dine xwendin. Yekser Ew zarokê îro mesela diçe 1400 sal berê bi wî awayî tê mejî zihin bi wî awayî tê sazkirin yan jî dagirkirin ê biyaniyê bindestiya miletê Kurd e yanî ev yanî tu tu bi vê nêrînê Quranê jî bixwînî, jiyana pêxember jî bixwînî tu nagihîjî rastiyê. Tu bi vê nêrînê yanî ku eger nêrîna te eger tu bi rastiya bindestiya xwe nehesiyabî tu Quranê jî bixwînî beredaye, tu Komünîst Manîfestoyê jî bixwînî beredaye û heman tişt in. Eger ew hişmendiya Waqi'eyê hişmendiya realîteyê bi te re çênebûbe, yanî tu bi bindestiya xwe nehesiyabî. Vêca ew mesela li ser kîjan me got xwe dispêrine kîjan ayetê mu'min her biran e. Baş e mu'min biran e lê ew ayet ew ayet li ku derê tê xwendin? Em ayeta pêşiya wê bixwînin. Em ayeta pêşiya wê bala xwe bidinê yanî sextekariyek çawa hatiye kirin? Yanî sextekariyek çawa hatiye kirin? Ev ayet çawa hatiye piştguhkirin, çawa hatiye nexuyakirin û yekser ayeta dehem tê xwendin, ayeta nehem nayê xwendin. Ayeta nehem çi ye? Quran dibê dibê we in taifetanî minel mu'minîne minel mu'minîne qtetelu. Eger dibê du taifeyên ji mu'minan, du komên ji mu'minan şerê hev bikin. Baş e, du komên mu'min. Bila ji bîra neçe her du alî ji mu'min in. Em çi bikin? Feeslîhû beynehuma. Dibê wan li hev bînin. Xwedê pêşî dibê wan li hev bînin. Baş e. Pêşî em şer gur nekin, pêşî em li hev bînin. Lê tema me hewl ku me em li hev bînin, lê dibê feîn dibê beget ihdahuma Alel uxra fe in beget Eger dibê yek ji wan koman zêdegavî kir, neheqî kir, zilm kir li ser koma din, alel uxra ê hingî em çi bikin? Temam me pêşî got em li hev bînin du komên mu'minan. Paşê me hewl da em li hev bînin, li hev nehatin, yekî zilim li ya din kir, her du jî mu'min in. Xwedê dibê paşê çi bikin welê nihêrî ku zilim dike, di zilma xwe de berdewam e, dev jê bernade ji zêdegaviyê xwe. Dibê feqatîlû. Feqatilû dibê şerê wan bikin. Bala xwe binê, Xwedê dibê şerê mu'minan bikin, şerê misilmanan bikin. Ayeta li pey wî, ayeta ku ji me re tê pêşkêşkirin çi ye? Dibê mu'min biran e. Di pêşiya wê ayetê de Xwedê dibê şerê mu'minan bikin. Feqatilû elletî tebgî ew mu'minên ku zilim dikin li koma din du tayîfe hene em bêjin yek zilim li ya din dike Xwedê dibê tev bi hev re şerê wê komê bikin koma zilimkar em ê ayetê bêjin paşê ser binirxînin baş e me şerê wê kir heta kengê bi heta tefîe îla emrîllah heta ku werine ser heqiyê heta ku werine ser Emrê Xwedê, hukmê Xwedê ew çi ye? Temam, me got tu li ya din neheqiyê dikî, gere tu werî ser heqiyê, me em bêjin şerê wî kir. Dibe feîn faet, eger vegeriya, yanê ji wê zêdegavî û zilm û neheqiya xwe vegeriya, feîn faet, feeslihû beynehuma, dibe wan li hev bînin, Bil edlî, bi edaletê. We eqsîtû, adil bin. Yanê viya wey got û paşê Xwedê dibê Xwedê ji adilan hez dike, piştî wî dibê înnemel mu'mînûne îxwetun. Piştî wî dibê mu'min birane. Bala xwe bidinê. Kengê mu'min birane? Piştî ku te ji mu'minên neheq heqê xwe stand, Îdî edalet pêk hat, bi temamî pêk hat. Çimkî pêşî dibê bil edlî, bi edaletê li hev bînin, paşê dibê we eqsîto. Du car dibê. Carek dibê bi edaletê li hev bînin û dîsa dibê adil bin. Peyva qist tê bikaranîn. Qist û edil bi dehan caran di Quranê de hatine bikaranîn. Di Quran û hedîsan de. Qist ji edaletê hinek hesastir e. Yanî Xwedê dibê adil bin û dîsa dibê we eqsîtû. Yanî wextê ku yanî mafê tu kesekî divê li ser yê din nemîne. Pariyek jî, bi qasê serê derciyê jî. Çi be gere tu jê bistînî yanî. Piştê ku Xwedê got ha we li hev neheqî kir, koma neheq hate têkbirin, heq jê hate standin, heta ku dibê heq jê hate standin şerê wan bikin, piştê dibê ha dibê mu'min birane. Temam we şerê hev kir, we gelek we malik li hev mîrat kir, we heqê xwe tam êdî we ji hev stand, êdî hûn birane divê yanê şer rawestînin. Lê piştê ku ev pêk hat, ev gelek girîng e mesela Xwedê dibê feqatîlu dibê şerê wan bikin. Yanî Emr e ev, emir dike. Yanî şer, yanî şerê li dijî mu'minan Xwedê li ser mu'minan bi xwe ferz dike. Dibê li ser we ferz e ku hûn şerê mu'minên zalim bikin. Şerê mu'minên zalim bikin. Ha bile şaş neyê fêmkirin ha di qeydê de ye em nabêjin şer bikin. Em metoda me berxwedana pasîf e bila paşê li dijî me bi kar neynin. Îcar bêjin teşwîqa cebr û şidetê dewleta Tirk û em vê jî bêjin bila ev jî bikeve ber qeydê. Ev gotina Xwedê ye. Yani eger eger yek yekî sucdar hebe bila hera Xwedê bigirin yan jî Resûlê wî yani bi rêya wî hatiye. Xwedê û pêxember dikarin bigirin. Lê em dibên berxwedana pasîf. Yani di metoda me de şiddet tune ye lê li vê derê em ser ayetê diaxivin Xwedê dibê şerê wan bikin. Yani yekser dibê mu'minên zalim. Li vê derê tiştek girîng jî heye. Em dibînin ku tedî gelek caran wiha tê fêmkirin cîhad yani cîhad bi mena qîtalê bi mena cîhada bi şerkirinê ez behsa wê cîhadê dikim. Cîhad wek şerê li dijî kafiran tê fêmkirin. Lê di Îslamê de cîhad ne şerê li dijî kafiran e. Şerê li dijî zaliman e. Çi mu'min çi kafir firq nake. Xwedê, ha, carna şerê li dijî kafiran muşrikan jî bes di Quranê de heye. Lê ne ji ber kufra wan. Yanî ne ji mesela Mihemed pêxember ne ji ber şirka muşrikên Mekkeyê ji Mekkeyê hicret kir ne xêr. Ji ber zilma wan hicret kir. Eger li Mekkeyê azadiya fikrî hebûya, azadiya derbirînê, xwe îfadekirinê hebûya, Mihemed pêxember hicret nedikir, nediçû Medîneyê. Ew ê li wê derê mesela teblîxa xwe dikir heta dawiyê. Lê ji ber ku zilim li wan hate kirin, êdî dihatin kuştin, ew ê bihata kuştin yanê. Zilmek mezin li wan hate kirin, di tengasiyek mezin de bûn, ji wê derê derket hat. Yanî Mihemed pêxember ne ji ber şirka ehlê Mekkeyê, ji ber zilma wan hicret kir. Çunkî di ayetê de dibê, dibê dijminatî tenha ji zaliman re ye. Ne ji kafiran re yan jî ji mu'minan re. Û şer jî, şer jî wextê ku behsa em bêjin şerê muşrikan jî dike ayet dibê, dibê yanî şer bi kê re tê kirin? Kesên ku ji ber dînê we şerê we kirine, kesên ku we ji welatê we derdixin û kesên ku piştgiriya wan dikin. Şerê bi kafiran re jî yanî bi nemisilmanan re jî ji ber Zilmê ye, şerê bi mu'minan re jî ji ber zilmê ye. Yanî ji ber bîr û baweriyê şer tune di Îslamê de. Di tu ayetekî de tu kesek nikare bibîne û tu kesek nikare bêje şer bi tenê bi kafiran re tê kirin, bi mu'minan re nayê kirin. Na, ayet eşkere ye. Ev ayeta ku me got ayetek muhkem e, ne miteşabih e. Erin di mealên tirkî de jî bixwînin di temamê ayetan de wate ev e yanî. Kêm zêde belkî peyvek du peyv biguherin. Û heta îro bi vî awayî hatiye ewkirin. Niha di vê de tiştek wiha jî heye, çima Kurd nikarin biaxivin li ser vê ayetê çima? Bîra min tê gava ku me hê baş ji dînî fêm nedikir, ji Îslamê fêm nedikir. Em hê emrê me hinek piçûk bû, gava min ev ayet xwend, min got min dît tiştek cuda di ayetê de ye û min got eva eva delîleke li dijî van mu'minên zalim, Serdestên Kurdistanê, lê ji ber ku tu nêrîneka te ya bi tevahî di derbarê dîn de tune ye, gava ku ayetê dixwînin niha ciwanên me yên îslamgir dibên em tam nizanin gelo ev ayet gelo çi dibêje yanî alim çi dibêjin û filan bêvan çunkî di dîn de di dîn de em Nebîne mujtehid teqlîdî ne. Yani teqlîdî ne gotinek İbnül Cewzî he dibê xirabtirîn kêmasî di dîn de teqlîd e. Yani bi xwe nikare fêm bike. Her tim gelo alimên Tirkan, Ereban, Farisan yan jî ew elameyê cîhanê ne yan jî ew nizanim mujtehid in û filan bêvan gelo wan çi gotiye nexêr. Tu çi dibêjî? Çunkî haya wan ji waqeya te tune, haya wan ji realîteya te tune, haya wan ji bindestiya te tune. Vî dînî divê tu bi xwe rabî şirove bikî. Tu mecbûr î bi xwe rabî li ser ayetan, li ser hedîsan bi xwe biaxivî. Ne ku tu li hêviya wan bihêlî. Ha hinek belkî bêjin ya ma tu mujtehidê mitleq î. Niha di dîn de, di lîteratura fiqhê de sê cureyên mujtehidiyê hene. Yanî mujtehid kesên ku yanî di dîn de otorîte ne. Yek mujtehidê mitleq heye, yek mujtehidul mezheb heye, yek jî mujtehidul mewdû heye. Yanî mujtehidê mijaran, mujtehidê mezhebê xwe û mujtehidê mitleq di dîn de bi tevahî. Em niha behsa mujtehidê mitleq û mujtehidê mezheb nakin, mujtehidê mijaran. Gava em li ser mijarekê biaxivin bi taybetî em bêjin îro me rêbazek Îslamî Kurdistanî de dest pê kirin. Gava em li ser mijarekê biaxivin divê em di wê mijarê de mujtehid bin. Xweyî îctihad bin. Em di vê îdiaya xwe de di ser xwe re tu kesî nabînin. Yanî çawa di ser xwe re? Yanî em alim û rewşenbîrên Tirkan û Ereb û Farisan bi tu awayî di ser xwe re nabînin. Yanî ew nikarin li ser rewşa Kurdan biaxivin. Mafekî wan ê wisa tune. Tu dîroka Kurdistanê nizanî, tu sosyolojiya Kurdistanê nizanî, tu psîkolojiya miletê Kurd nizanî. Te xwe daye Enqerê, Stenbol, Riyad, dê, Qahîreyê, Îslamabadê, Tehranê, tu li ser me hukm didî. Tu nikarî vê wê biaxivî. Û kesên ku nêrîna wan a Îslamî yekser tîne Kurdistanê jî nikarin li ser me biaxivin. Em vê îdiayê dikin û em Bi delîlan diaxivin. Dikarin îspata îdia xwe bikin. Werhasil di vê ayetê de bi vî awayî hate gotin baş e. Paşê got înnemel mu'minûne îxwetûn. Ew delîla wan hate pûçkirin. Yanî mu'min bira ne ya û em behsa kurdayetiyê nekin ev li dijî Îslamê ye û nakokiyek sexte wextê ku em em behsa vê dikin. Mêrik yekser behsa ayeta dihem dike. Ayeta ku dibê mu'min bira ne behsa ayeta nehem nake. Ayeta nehem dibê Ew kesê ku ji te re wisa dibe dibê şerê wî bike. Ew kesê ku ji te re dibê dev ji kurdayetiyê berde dibê şerê wî bike yanî. Çunkî zalim e dibê mu'min e lê zalim e. Ayeta dehem innemel mu'minûne îxwetûn. Ha li vê derê tiştek wiha jî hate bîra min ji bo kurdên ne misilman ku hinek mesele zelal be. Dibê mu'min her biran e. Hinek hene wiha tercüme dikin. Tenê mu'min biran e. Yan jî gelek wisa hinek mealên tirkî hene. Li vê derê nabêje tenha mu'min biran e. Dibê mu'min her biran e. Mu'min bes biran e. Yanî biratiyê texsîs nake bi di navbera mu'minan de. Yanî texsîsê mu'minan nake. Li vê derê dibê erê win mu'min bûn we şerê hev kir. Lê hûn her bira ne. Yanî yanê lê ev nayê wê maneyê ku kesên ne mu'min eger em bîne ser Kurdan, mesela Kurdên sekuler, Kurdên ateîst, teîst, agnostîk, êzdî, cihû, mesîhî û Kurdên misilman gelo bira ne? Belê bira ne. Yani di Qur'anê de biratî nehatiye texsîskirin bi îmanê. Bo nimûne dibê Ve îla Semûde exahum Salihen. Dibê me ji qewmê Semûd re birayê wan ê Salih şand. Ev qewmekî ne misilman e. Çunkî pêxember çi ku teblîx bike taze Îslamê teblîxê wan dike. Û her wisa dibê dibê ve îla adin exahum huden. Me ji qewmê Ad re birayê wan ê birayê wan ê Hûd şand. Exahum birayê wan. Ve îla Medyene exahum Şuayben. Me ji Medyenê re Birayê wan ê Şueyb şand. Em bêjin exahum dibê her tim yanî birayê wan. Yanî wisa be biratiyek din jî he. Yanî biratiyek qewmî he. Yanî biratiyek neteweyî he li vê derê. Heta dibê di ayetek din da Ve iz qale lehum exûhum Lûtun birayê wan ê Lût. Tedî qewmê Lût em bêjin hûn dizanin. Bi çawayî tê tawanbarkirin di Quranê de Xwedê dibê Lût birayê wan e. Em bêjin. Û di rastiyê de biratî ne bi tenê qewmî ye jî ne bi tenê îmanî ye jî Lût bi xwe îbranî ye lê qewmê wî kenanî ye yanê ji heman nijadê jî nînin em bêjin dîsa dibê birayê wan. Werhasil di Quranê de mesela û mesela înnemel mu'mînûne îxwetun mu'min her bira ne eva eva zaf zêde li dijî kurdan tê bikaranîn bi taybetî kurdên misilman ê ku hatine xapandin helbet piraniya wan ji xwe evê îslamgir evê ku cemaetên wan û tevgerên wan hene hatine xapandin bi vê ayetê hatine xapandin me me got çi? Kesek ku vê ayetê li dijî Kurdan bi kar bîne, gava ku te behsa mesela Kurdan kir, kesek ku bi vê ayetê bersiva te bide yan ew mejiyekî dagirker e yan jî mejiyekî dagirkirî ye. Îhtimaleke din tune. Çunkî ev ayet ne mimkun e li dijî Kurdan bê bikaranîn, ayeta pêşiya wê ji Kurdan re dibe li ser we ferz e. Li ser we ferz e ku hûn heqê xwe ji wan bistînin, lê me çawa got di metoda me de bi berxwedana pasîf lê Xwedê û Di kitêba xwe de dê şerê wan bikin. Yanî eger şer ferz be, berxwedana pasîf hezar car ferz e. Yanî eger Xwedê şer ferz kiribe, yanî li dijî serdestan, li dijî zaliman, mu'minên zalim, em bi taybetî îro li ser mu'minan diaxivin. Werhasil yek ev ya duyem ji bo ku ev Kurdên me ji vê nakokiya sexte xilas bin, di Quranê de dirêjtirîn serpêhatî Qiseta ku herî zêde Xwedê behsa wî dike qiseta Benî Îsraîl e. Qiseta Îsraîliyan. Xwedê di sûreya Taha ayeta 47 de dibê ji Mûsa û Harûn re du pêxemberên Benî Îsraîl in. Tedî Benî Îsraîl hingê bindestê dewleta Misrê ye, dewleta Firewn e. Xwedê ji wan re dibê, dibê ji Mûsa û Harûn re dibê, dibê her neba Firewn jê re bêjin ayet e, Feersil me'ena Benî Îsraîle we la tu'ezzibhum. Dibê Benî Îsraîl qewmê me bi me re bişeyne. Eziyetê li wan neke. La tu'ezzîbhum zilmê li wan neke, eziyetê li wan neke. Qewmê me bi me re bişîne. Yanê Xwedê divê herin jê re bi vî awayî bêjin. Yanê Xwedê li ser Mûsa û Harûn ferz dike ku qewmê xwe ji bindestiyê xilas kin. Qewmê xwe ji bindestiyê xilas kin. Ha ev tê çi wateyê? Li vê derê yek jî tedî me got waqie yanî realîte. Niha pêxemberên qewmên bindest û pêxemberên qewmên serdest ji hev cuda ne. Mihemed pêxember hatiye nava qewmekî serdest. Ji ber wê jî serpêhatiya wî em bêjin ji ya ji rewşa kurdan cudatir e. Ya îsraîliyan zêdetir nêzîkî me ye. Çimkî Xwedê li ser wan ferz kiriye, eger miletê te bindest be, mesela tiştek wiha tune. Yanî Mûsa neçû nego wila ez ê ez miletê xwe rizgar nakim, ez ê şerîetê bînime Misrê. Ez ê heta hetayê li vê derê tê bikoşim şerîet na tiştek wisa tune. Miletê te bindest be wezîfe te diyar e. Divê tu vî miletê bindest rizgar bikî. Doza neteweyî divê ji te re bibe doza serekî û ev ji xwe îslam ji xwe ev e. Yanî ma Mûsa pêxember bi emrê Xwedê hereket nedike, bi emrê Xwedê tevgeriya. Ê Xwedê jê re dibê, dibê here ji re bêje qewmê me bi me re bişîne. Ayet e. Yanî û herî zêde di Quranê de behsa vê qisetê tê kirin û ev gelek girîng e Benî Îsraîl têgehek îtiqadî nîne, têgehek etnîkî ye. Yanî behsa mu'minan nake, behsa Benî Îsraîl dike. Em li vê derê loma tedî me got ev ev ku nakokiyê dixine navbera Îslam û Kurdayetiyê Yanî yan kurdayetî bi temamî piştguh dikin, yan dihêlîne li hêviya hatina şerîetê, yan jî dibêjin em hinek behsa mafan bikin. Nexêr. Ew proja ku em pêşkêş dikin û li ser rij din, divê doza neteweyî bikeve navenda rojeva siyaseta te. Yanî di navenda rojeva têkoşana te ya siyasî de divê doza neteweyî hebe. Em behsa misilmanan dikin, behsa îslamgiran dikin. Eger ev tune be, ev îslam me çawa got berhema dagirkeriyê ye yanî bêguman. Çunkî nekariye bi xwe Quranê yan jî sinetê bi xwe şirove bike li gor realîteya xwe, li gor rewşa xwe nekariye bi xwe şirove bike. Yekser ji wan wergirtiye. Eva mesela ev kêşeya hanê îro di nava çepgirên me de jî heye, di nava sekulerên me de jî heye em bêjin. Ev mesela biratî û her wekî din. Yanî serdest pispor e, Sekuler bî li gor sekuleriyê te bi biratiyê dixapîne. Îslamî bî li gor îslamiyê giriyê te te dixapîne. Ha xapandina bi îslamê rehettir e ji ber ku dîroka îslamê di nava kurdan de zêdetir e û îslam gihiştiye heta nava rihê wan. Zêdetir te dikare te bixapîne ku tu hişyar nebî ku tu bi rewşa xwe bindestiya xwe nehesiyabî tu bi wî awayî tu bi wê nêrîna miletê bindest Vî dînî, çavkaniyên vî dînî şirove nekî, tu her tim mesela tu yê werî kolonîzekirin, tu yê werî dagirkirin. Îro Kurd loma Kurdên me yên îslamgir yanî ne bi tenê welatê me hatiye dagirkirin yanî zihna me ne bi tenê zihn dil, rih hatiye dagirkirin. Yanî çunkî ji ber ku dîn Xwe berdide nava aliyên kûrtirên însanî, rehendên kûrtirên însanî, xwe berdide nava rihê wan, dilê wan. Dilê wan hatiye dagirkirin yanî. Ya rihê wan hatiye dagirkirin. Yanî Kurdên îslamgir îro rihê wan hatiye dagirkirin. Nikarin xwe bihesin. Em dibên Xwedayê Kurdistanê dîn dibin. Bi cinan dikevin ya Xwedayê Kurdistanê dibê çi ye? Çima? Çimkî ev dil û ev rih hatiye dagirkirin. Ya dibê li dijî îslamê tiştek wiha tune filan bêvan. Em bêjin. Yanî zihnî em dikarin li ser vê jî bi berfirehî biaxivin lê niha mijar ew nîne çawa Xwedayê Kurdistanê di îslamê de caiz e û çawa îro divê em wisa bibêjin. Werhasil bi rastî gelek mesele hene henek li vê derê me gelek em bêjin li ser misilmanan û ev nakokiya sexte xeber da ji bo ew kî jî ez dixwazim tiştekî bêjim ji bo ku yanê ev doza neteweyî hinek zelal be yanê çunkî di vî di nava vî neteweyî de Kurdên ne misilman hene em bêjin çawa em bi wan re tev bigerin niha di peymana Medîneyê de madeyek heye dibê dibê lil yehude dînuhum we lil muslimîne dînuhum wextê ku ehlê Medîneyê di nava xwe de em bêjin peymanekê çê dikin di wê de Behsa ji ber ku li Medîneyê bi tenê misilman tune ne heta dema ku ew peyman tê îmzakirin misilman nüfusa misilmanan ji ya mişrikan jî ji ya cihûyan jî kêmtir e. Lil Yehude dînhum dibe dînê Yehudiyan ji Yehudiyan re dînê misilmanan ji misilmanan re. Madeyek din wiha dibe dibe inne Yehude benî Ewfin ummetun me'el mu'minîn. Dibe Yehudiyên benî Ewf Ummetek in digel mu'minan. Paşê hemû babikên berên Yehûdiyan mesela dihejmire înne Yehûde benî fulan in, înne Yehûde benî bêvan in. Yanê dibê Yehûdî dibê, tev dibê ummetek in digel mu'minan, digel misilmanan. Heta riwayetek din dibê ummetun minel mu'minin. Dibê ummetek in ji mu'minan. Em bêjin heta ev rîwayet sehîhtir e, ne girîng em nîqaşek wisa nedin destpêkirin. Yanê û madeyek din ne bi tenê Yehûdî, mişrikên Mekkeyê, ehlê Yesrîbê dibê. Kesên ku xwe li wan girtine, mesela derdora Medîneyê. Yanê temamê kesên Medîneyê û derdora Medîneyê dibê em tev yek in. Ji bo parastina welatê xwe. Cihûyên Medîneyê tê de ne, mişrikên Medîneyê, derdora Medîneyê tê de ne. Paşê ev Mesîhiyên Necranê, Mecûsiyên Hicrê, Zerdeştî jî mesela di navê di nava oka ew sîstema rêveberiya pêxember de ne. Eva tev bi hev re û her kesek di dînê xwe de azad dê li dijî dagirkerên welatê xwe têbikoşin. Yanî li vê derê em bêjin pêxember li vê derê digel mişrikan tevdigere ev û li dijî mişrikên Mekkeyê. Te dî min tiştek gotibî, min gotibî ne ji ber şirka wan hatiye. Yanî pêxember ne ji ber şirka wan şerê wan dikir. Çunkî ji xwe dîsa bi mişrikan re li Medîneyê jî bi mişrikan re li dijî zilma wan mesela nedisekinîn. Herî we mêrik temam ji Mekkeyê derket revî hate Medîneyê jî dîsa bernadin. Dibê em ê te li wê derê jî bikujin. Ev ewka parastinê heta tiştek wiha heye eger peymanek di navbera em bêjin peymana li gor peymana Medîneyê ji ber ku êdî mu'min û müşrikan bi hev re peymanek daniye misilmanên ku ji Mekkeyê nehatine eva li vê derê ewkekê em zemînek hiqûqî dibînin. Di ayetê de dibê ew misilmanên ku ji Mekkeyê nehatine Beşdarî em bêjin vê civaka nû nebûne. Eger dibe em wan misilmanan û ne misilmanên di nava vê civakê de bidine ber hev kîjan pêştir e? Îro mesela em bêjin me bi cihûyan re me bi cihûyan re li hev kir yan jî me bi ateîstan re li hev kir yan jî me bi em bêjin dînekî din re li hev kir li Kurdistanê. Em yekser bîne Kurdistanê em bêjin li Kurdistanê îro Kurdên misilman, seküler, ateîst, deîst, agnostîk, êzdî, cihû, mesîhî û her wekî din hene. Di navbera van de divê peymanek neteweyî hebe ji bo parastina milet û welatê Kurdistanê. Li gor vê peymana neteweyî, li gor ayetê, Êzdiyên Kurdistanê, Cihûyên Kurdistanê pêştir in ji misilmanên li derveyî vê peymanê. Li derveyî vê peymanê. Eger peymanek Kurdistanî were kirin, kî dibe bila bibe îro. Ne bi tenê miletê Kurdistanê jî, dewletek din jî dibe, miletekî din jî dibe yanî. Em bêjin, Kurd li ser bingeha neteweyî eger bi miletekî din re, bi dewletek din re, misilman ne misilman ferq nake, li hev bikin li gor ayetê, Ev milet û dewletên hanê pêştir in ji misilmanên li dijî Kurdistanê. Misilmanên li dijî Kurdistanê em bêjin ji ber ku hem dagirker nebin jî dîsa kafir ji wan pêştir in. Kafirên ku me bi wan re peymanek îmza kiriye li gor ayetê, ayet yekser behsa vê meseleyê dike. Werhasil li vê derê em dibînin ku gava tu Bi rastiya bindestiya xwe hesiya bî, haya te ji dîroka te, sosyolojiya te hebe û tu ji vê nêrîngehê de berê xwe bidî çavkaniyên eslî yên dînî, mesela eger tu sunnî bî, berê xwe bidî Quran û Sunnetê, tu tu ê bi xwe yanî kîjan delîl li ku tê bikaranîn tu ê bi xwe saz bikî. Ya vê pêwendiya di navbera tekstên dînî û realîta civaka xwe de tu ê bi xwe saz bikî. Ha, ez li hêviya tirkan bihêlim, li hêviya ereban bihêlim, li hêviya farisan bihêlim, gava ku problemek ji me çêbû, ew ê tirk bêje çi? Înnemel mumînûne îxwetûn. Ayeta dihem dixwîne, ayeta dihem naxwîne yanî ji te re. Çima? Çunkî divê serdestiya xwe, çimkî divê berdewamiyê, berdewamiyê bi serweriya xwe bide, em bêjin. Ji ber wê jî divê kurd Bi taybetî Kurdên ku ku dewa Îslamê dikin qaşo, em bêjin xwe li rewşenbîriyê danîne, xwe li alimtiyê danîne. Divê baş bizanbin ku li Kurdistanê êdî rêbazeka nû ya Îslamî heye û temamê Îslamên din red dike. Yanî Îslamên ku doza neteweyî nexistibin navenda rojeva xwe ya têkoşana siyasî, Li gor Îslamê merdûd in, hatine redkirin. Nikarin tu tiştekî bikin ji niha û pê de. Ev tevger ha ê yanê ev dê çawa bi ser dikeve eva bi divê tu hişmendiya xwe û îradeya xwe bidî xuyakirin. Divê tu li meydanan bî. Yanî ku tu Îslama xwe tu bi vîya wê dikarî bi ser bixî. Çunkî ev şerê Îslaman e bi rastî. Ev dîn li dijî dîn, îslam li dijî îslamê yanî ayet li dijî ayetan, hedîs li dijî hedîsan. Çimkî ew jî bi ayetan tên, ew jî bi hedîsan tên. Zanî? Ji ber wê jî divê em îslamê bi xwe ok bikin, fêm bikin. Çimkî ya girîng ev e, yanî ya girîng fêmkirina dînî ye. Her kesek li gor xwe. Ez gotinek dawiyê jî Îbnê Qeyim dibê Dibê ji bo ku tu bikaribî hukm bidî di dîn de, divê tu du tiştan nas bikî. Yek, divê tu îstidlalê argumentasyona dînî bizanbî, yanî delîl çawa mirov tîne. Ya duyem, divê tu waqieyê nas bikî, tu realîteyê nas bikî. Ê îro evê ku li ser navê Kurdan diaxivin, yanî realîteya xwe, waqiaya xwe, Yanî realîta me çi ye? Realîta me milet û welatekî bindest û dabeşkirî. Realîte ev e. Li vê derê miletekî bindest e, welatekî dabeşkirî he, dagirkirî he. Em ê vê realîteyê pêşkêşî çavkaniyên esliyên dînî bikin. Eger Quran be Quran, eger Quran û sinet be Quran û sinet, eger Quran û sinet û îmamet be li gor şîeyan em ê pêşkêşî wan jî bikin. Dibê ayetek he, dibê Yes'elûneke Yes'elûneke enil enfalî Ayeta yekem ji sûreya Enfalê dibê Yes'elûneke ji te dipirsin enil enfalî di derbarê Xenîmetan da. Xenîmetan divê ji te dipirsin. Ev gelek girîng e. Yanî di zemanê pêxember de gava ku kêşeyek, problemek, pirsgirêkek çêdibû, em bêjin, sehabiyan dihat ji pêxember dipirsî, pêxember carna bi îctihada xwe, bi nêrîna xwe tiştek digot, carna li hêviya wehyê disekinî. Ê wehyî em bêjin hatiye, divê ji te dipirsin, em ê xenîmetan çi bikin? Xenîmet rewşek nû peyda bûye. Ê li Kurdistanê rewşek nû peyda bûye. Ê wisa be divê em bipirsin. Yanî ê îro em bêjin pêxemberek tune ku têkiliya wî yekser bi Xwedê re hebe û were bêje wela çareseriya wê ev e. Ha em dikarin bi Xwedê re bi rengekî belkî biaxivin lê axiftina te nabe delîl îro. Divê tu ji Quran û Sinetê bînî. Îlham nabe delîl. Tu ji Quran û Sinetê em bêjin ji bo çunkî ev kesên li dijî me Bi Quran û sinetê tev digerin. Yan jî eger tu Quranî bî bi Quranê yanî şîî bî bi îmametê jî dikarî li navê bixî. Lîteratura em bêjin îmaman. Li vê derê em jî bêjin te dît Xwedê dibê yeselûneke enil enfalî ji te dipirsin xenîmetan. Em wiha bêjin mesela îro yeselûneke enil ekradî. Kurdan ji te dipirsin. Yeselûneke en wed'il ekradî. Rewşa Kurdan ji te dipirsin. Eger ayet bi vî awayî bûya. Yan jî yeselûneke enil îstimarî. Yanî kolonyalîzmê ji te dipirsin. Em bêjin. Yeselûneke enil îhtilalî. Dagirkeriyê ji te dipirsin. Enil îhtilalî fî Kurdistan. Dagirkeriya li Kurdistanê ji te dipirsin. Yeselûneke enil îbadetî. Mesela en îbadetil cinsî jenosîdê ji te dipirsin. Yani di zamanê pêxember biya me bişiya me ji Xwedê yani têkilê me Xwedê me jê pirsiya. Lê îro Xwedê aqil daye te. Yanî divê tu bixwînî naskî dîrokê, sosyolojiyê, rewşa xwe ya siyasî, bindestiya xwe divê tu bibînî û divê tu bi xwe bipirsî, Yeselûneke en wed'il ekradî, ji te dipirsin rewşa kurdan dê çi be? Me çû ji Quranê pirsî, me ji sinetê pirsî, êdî çavkaniyên em bêjin mezhebên îslamê kîjan dibe bila bibe, em ji tevan dipirsin. Û me dît, yanî me me behsa çend ayetekî kir. Bi taybetî ayeta Hucuratê Ayeta nehem, li wê çawa Xwedê dibê, divê hûn têkoşan, têbikoşin li dijî wan. Yek jî çîroka Benî Îsraîl, dirêjtirîn çîrok e di Quranê de, Xwedê bi taybetî li ser ke. Yanî Xwedê bindestiya miletekî xistiye rojeva xwe. Eva rojeva Xwedê ye. Miletekî gava bindest be, ev dibe rojeva Xwedê û Xwedê li ser pêşengên wî miletî, li ser pêxemberên wî miletî ferz kiriye ku miletê xwe Ji wê bindestiyê xilas kin yekser bi ayetan û em di Quranê de gelek ayetan mesela inna Allah ye'muru bil adli Xwedê bi edaletê emir dike. Yan jî dê Xwedê dibê dibê me pêxember şandin û me digel wan dibê kitab û mîzan nazil kirin we enzelna me'ehum me'ehumul kitabe wel mîzane Me kitab û mîzan nazin ji bo çi? Liyekûmen nasu bilqistî. Ji bo ku însan edaletê pêk bînin. Bala xwe bidê. Xwedê pêxember dibê me pêxember bi ayetên bi delîlên eşkere şandin, me digel wan aye û kitab û mîzan şandin. Ji bo çi te şandiye? Bi xwe dibê liyekûmen nasu bilqistî. Ji bo pêkanîna edaletê. Edalet bi dehan ayet, bi dehan hedîs em bêjin behsa edaletê dikin û li ser misilmanan ferz dikin. Eynî wekî li mêjê, eynî wekî rojiyê. Tu îro pênc wextan li mêj dikî em bêjin. Edalet eynî wekî wî, ji wî zêdetir ferz e. Ji li mêjê, ji rojiyê pêkanîna edaletê em bêjin herî kêm eynî wekî wan ferz e. Çunkî bi dehan bi sedan ayet û hedîs hene û têkoşana herî mezin jî ev e. Hedîseke dibê lafzê wî ku were bîra min dibê efdelul cîhadî kelîmetu edlin ende sultanin caîr. Dibê mezintirîn cîhad ew e ku mezintirîn cîhad gotina heq e, gotina adilane ye, gotina rast e Li ber siltanê zalim, inde sultanin cair. Hinek bi lafzên din jî hatiye ev hedîs. Lê ya girîng mezintirîn cîhad ev e. Mezintirîn cîhad yanî cîhada edaletê ye û îro em doza Kurdistanê, doza neteweyî, doza rizgariya miletê Kurd Li gorî Îslamê ferz dibînin li ser Kurdan, yanî têkoşana rizgarîxwaza neteweyî li ser her Kurdekî ferz e. Li ser her Kurdekî hebo hebo îro ferz û eyn e çunkî îro em bêjin hêzên serwer hatine ketine nava mala te yanî. Îro em bêjin îro Îslamgirê me sibê heta vir behsa doza Filistînê dikin, tu hay ji xwe tune yî. Ne caiz e tu îro behsa doza Filistînî Milistînî jî bikî. Tiştek wisa ji xwe tune ye. Yanê tu hezarcarkî rewşa te ji Filistîniyan xirabtir e. Tu tu wisa rewşa te xirab e ku tu hê pê nehesiyayî ku tu bindest î. Tu çi ketî ketî pey wan mesela em bêjin. Werhasilê kelam em zêde dirêj nekin bawerim dirêj bû. Dema me qediya.